Uğur Bîlgî yê 25 salî ku heta vê sibehê dergîstî û berzava bû, bi kêf û kelecan haziriya dewat û zewacê dikir. Bi hejmar tam mehekê şûnva daweta wî hebû û hezirî jî temam bûn. Lê tişta ku bi dilê wî û dergîsta wî Sunayê bû, ne bi dilê Heqê alemê bû û destên wî û hezkiriya wê negihîştin hev. Ew şîn û girî jî bo wan mirazan e ku neçûne serî. Qezaya ku li Enqerê rû da, çendîn çîrok wiha nîvco hiştin. Dûka min, min malê min da kurekî min tatore yek Almanya yek evde min xwete min kufet bûka min min kufet hevêje bû ez kufete tevçe bûka min eç. Araba hema du rê da xera biye berê xerê be cake têkine cake ne her zumê cake negutem. Van yolcuya me ku da bere be. Ayna kufetê me tema kine bidem hawî. Qe heqriya Xwedê ye ka. Baseke ku ji Agiriyê bi rê ket û berê wê li Îzmirê bû, li nêzîkî Polatliya Enqerê li lingê pirekê qelibî û neh kesên ku pirê wan ji malbatêkê bûn jiyana xwe ji dest dan. Pênc jê giran 27 kes jî birîndar in. Jina xalê min, qîza xalê min hene qirap kurapê me hene, aîla me. Wefat kirine. Er belê. Em ji Îstanbulê dihatin, erebeya Ariyê bû. Me got ereba me qeza kî em ceh sekinîn. Me wê aciya xwe û mileta sa dît wê durumê de. Te di wî halê de dîtin yanî pêşî hûn gihiştinî? Belê belê. Ê we çi kir wê gavê? Wele me tiştek nekir me şak. Me hevek destê me hat me xilas kir. Heçî me xilas nekir îtfaiye hat ewna xilas kirin. Piştî ku tîmên hawarçûnê xwe gihandin cihê bûyerê, bi neh saetan Basa ku zivirîbû enkazê ji cihê lê hate ragirin. Birîndar bo nexweşxaneyan û qurbanî jî bo pizîşkiya dadwerî hatin veguhestin. Li ana li vê dere hanekê neh kesî rehmet kiriye û Li vê derê hanê otopsiya wan çêkirin li hîviya sawciyê pirê şexsiyete nayên naskirin. Kîmlikê wan jî li ser wan tune. Xebata wan dewam dike nava çend saete de hinek tişt zelal be. Ji bo lêkolînan sê dozger hatine erkdarkirin lê heta niha jî sedema qezayê nayê zanîn. Lê li gor agahiyên malbatan Ew bas du caran di rê de xirab bûye. Sedem her çi be jî encameke gelekî giran ma ji wan malbatan re ku vegera wê ne mimkûn e. Ew kesên ku ji bo taziyeyekê çûbûn Agiriyê û vegera wan ya Îzmirê jî ew ê bibûya haziriya dawet û şahiyekê. Bêguman di rê de nîvco ma û ew neh kes ew ê ku bi saxî ji welatê xwe derketibûn ew ê carekî din di tabûtan de li warê xwe vegerin. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Enqere.